Xudan car bi car nameyê xwe ji me re dişîne ta ku me pîroz bike bi riya nameyê xwe, me pîroz bike bi riya hemû diyariyên xwe. Xwedakî Xwedayê hêja, bavê qenc, ev şivanê qenc. Emîn. Di Di nameya Romiyan de bo demek em di vê nameya hanê de dimeşin beşa 12 Xweda di riya vê vê beşa hanê re dixwaze gelek tiştan bigihîne. Bi rastî em saya Xwedê di riya va gotina de dibînin, em nehmeta Xwedê dibînin. Em dibînin Xwedê çiqas tişt ji bo me kirin, çiqas tişt ji bo me amade kirin. Xweda çi ji me dixwaze? Madem ez îro ne mirovekî Xwedê nenas im, ez Xwedê, ez mirovekî Xwedê nas dikim, ez mirovekî min Xwedê qebûl kiriye di jiyana xwe de, rihê Xweda di dilê min de ye. Ez mirovekî li ser min tê gotin mirovekî Mesîhî, mirovekî ku baweriya xwe bi Îsa Mesîh aniye. Naxwe wek ku kitêba pîroz ji me re dibêje gerek bi fikrê xwe, bi têkiliyên xwe, eleqatê xwe, bi axaftinê xwe gerek ez ne wek dinyayê bim. Ne wek mirovê ku Mesîh ne di jiyana we de. Îro Xwedê dixwaze nameyeke nû bigihîne me. Ji aliyê ku em bi hev re em çi bikin? Bi mirovên derdora xwe re em çi bikin? Em çawa bi wan re bidin û bistînin? Têkiliya me bi wan re çawa be? Axaftina me bi wan re çawa be? Bi hev re em xwişk û bira bi hev re em çawa ji hev hez bikin? Em çi bikin bi hevdu re? Em bi çi awayî li hev binerin, bi hev bifikirin? Xwedê dixwaze vê namaya hêja bigihîne me. Ji ber vê yekê ez dixwazim û helbet ev daxwaziya Xwedê ye. Ku îro em gotina Xwedê guhdar bikin, em qenc terkîz bikin li ser gotina Xwedê, ka Xwedê çi dixwaze? Ka Xwedê çi nameyê dixwaze bigihînê me? Dixwaze. Çi ji me re bêje? Bawer bike Xweda dixwaze bi te re biaxive. Bawer bike Xweda dixwaze dilê xwe bi te re muşareke bike, pardariya dilê xwe bi te re bike û dixwaze ti jî di dilê xwe jê re vebike. Ev Xweda ne Xwedakî ku nabîse, ne Xwedakî ku naaxife, Xwedayê ku qulaq dane te, Xwedayê ku ziman dayî te ku dikarî wê biaxifê, ew jî dibîsê, ew jî diaxifê, dixwaze bi te re bide û bistînê. Xwedakî zindî ye. Ji ber vê yekê dixwaze em dengê wî bibîsin îro. Dixwaze bi te re biaxifê. Te amade yî ji bo te dengê wî bibîsê? Ev li te disekinî. Xweda diaxifê. Allah yetekellem. Lê wek ku ew dibêjê dibê yê ku qulaqê wî ji bo bihîstinê hene, bila bibîsê. Îcar qulaqê te ji bo bihîstina gotina Xwedê heke hebin, heke vekirî bin ji bo bihîstina gotina Xwedê, helbet tê dengê wî bibîsê îro. Werin çariyekê em em çavê xwe damirînin. Bi min re dikarê van gotina bêjê, Xudan Îsa Mesîh, ez amade me ku te nameya xwe diyarî min bike ya Xudan, tu bi min re biaxivî îro. Ez amade me hey Xudan ku te Tu îro dilê min vekî. Tu min şa bikî hey Xuda. Diriya nameya xwe re, diriya gotinên xwe re. Ez dixwazim te pîroz bikim di jiyana xwe de hey Xudayê min. Ez dixwazim te pîroz bikim hey Xudan diriya têkiliyên xwe re, bi mirovên derdora xwe re, bi xwişk û birayên min re. Ez dixwazim navê te pîroz bibe hey Xudan di jiyana min de. Pîroz bike navê xwe. Ez bi fikrê xwe bi dilê xwe amade me hê Xudan. Were min pîroz bike. Bi navê Îsa Mesîh. Bila gotina te îro min pîroz bike. Bi navê Îsa Mesîh. Amîn. Halêlûya. Nameya Romiyan beşa 12 em ê ji ayeta neha heyanî ayeta 12 bixwînin yek bi yek û em bibînin ka Xwedê çi dixwaze ji me re bêje. Ayeta niha dibêje dest pê dike bila hezkirin bê durûtî bê. Bila riya durûtî yanî mirovê bi durû wa. Baş min fêm kir. Dibê bila hezkirî bila hezkirin bê durûtî bê. Bila riya ne bi durû wa bê. Ji ya xerab nefret bikin xwe li ya qenc bigirin. Bila hezkirin bê durûtî bê. Ji ya qenc hez ji ya xerab nefret bikin û xwe li ya qenc bigirin. Xwe li ya qenc, a qenc kîjan e? Xwe lê bigirin. Çima dibêjê bila hezkirin bêdurûtî bê? Helbet ji ber ku îro gotina hezkirinê pir arzan e. Her mirov dikarê bêjê ez hez dikim. Her mirov dikarê ji te re bêjê ez ji te hez dikim an jî ji te re carna bidê xuyakirin ku ji te hez dike. Lê hezkirin gereke hezkirin bi berdewamî bê. Te hez dikê tê bi berdewamî hez bikê. Te hez dikê tê ji min hez bikê di rindiya min de û di nerindiya min de jî. Tê ji min hez bikê. Hezkirina te ji min re ye. Karê ku tên kirin ew karê hanê helbet rayek te heye li ser, fikrek te heye li ser wêna. Dibe tu qebûl bikê dibe tu qebûl nekê. Dibe tu hez bikê dibe tu hez nekê. Lê ez, mirov, mirovekî li gor suret û teşbîha Xwedê hatime xulqandin. Gereke hezkirina te ji vî însanî re hebe. Ez ji te hez dikim, dibe ku fikrê te ne li gor fikrê min be ez hez nakim. Dibe ku têkiliyên te dikê, tiştê te dikê di jiyana xwe de dibe ku ne wek ez dixwazim. Ez hez nakim. Fikrek min de heye, rayek min de heye. Lê te, şexsê te, ez ji te hez dikim. Gerek li ber çavê te ez ji te hez dikim, bi te re, ez ji te re didim xuyakirin ez ji te hez dikim û pişt te de jî. Dema te ne mewcûd bî dîsa ez ji te hez dikim. Dîsa bi hezkirin ez li ser te diaxivim. Dîsa bi hezkirin ez çêrî te dibim. Bi hezkirin. Ez ji te hez dikim. Û dema ez dixwazim, dema tu xerabiyekê di jiyana xwe de bikî, dema ez bêm û ez ji te re ser wê xerabiya hanê ez bêjim gerek ez bi hezkirin bêjim. Ez ji te re dibêjim ji ber ku ez ji te hez dikim. Madem ez ji te hez dikim, ev tiştê nerind di jiyana te de ez naxwazim hebê. Ji ber ez pir ji te hez dikim. Ez dixwazim jiyana te pir pak bê, fikrê te pir pak bê. Bila hezkirin bê dûrûtî bê. Û hezkirina min ji te re ne ji bo tiştekî din e, ji bo te ye. Ez ji te hez dikim. Ez ne ji tiştê te hez dikim. Û hezkirina me ji Xweda re jî gerek ne hezkirina zaroka bê. Çawa yanî ne hezkirina zaroka? Hezkirina me ji Xweda re gerek hezkirina me ji wî re bê. Ne ji tiştê wî re bê. Ya Xweda ne ji te hez dikim, le enû tu didê min. Pir cara duaya me bi vî rengî ye. Ya Xudan gelek spas ji te re. Çima? Çimkî tu didê me. Te îro ihtiyacê min te tesdîd kirin. Spas ji te re li eno te min şefa kir. Spas ji te re li eno te kiriya xaniyê min de. Spas ji te re ji bo çi? Saet xweş ya Xudan li eno te tişta didê min. Lê heger Xweda neda te ya Xweda tu çima nadê min? Tu ji min hez nakê ya Xwedan. Çima tu ji min hez nakê? Çima tu nadê min? Tu didê xeyrî min tu nadê min. Naxwe wexta ez wilo dibêjim naxwe ev Xwedayê hanê Xwedakî ne dadmend e ne adil e. Ne ya Xwedan ez te hez dikim le enu te hêja yî. Le enu tu musteheq î ya Xwedan. Û tu jî ke mirov ez te hez dikim le enu tu musteheq î. Ez te hez dikim ne ji tiştê te. Gerek hezkirin nameya Xwedê îro ji me re dibêje gerek hezkirin bi vî rengî bê. Ne bi dirûtî bê. Bê dirûtî bê. Ji ya xerab nefret bikin. Madem tu mirovekî Xweda di jiyana te de ye, tu mirovekî Xwedanas î, gerek a xerab li ku derê bê, tu jê nefretê bikî. Tu xwe jê dûr bikî. Nefret bike, jê xwe jê dûr bike. Ne gerek e em bêjin xerabî çi ye, em her em tev dizanin xerabî çi ye û em tev dizanin xerabî li ku derê heye. Madem em va tişta dizanin gerek em xwe jê dûr bikin. Xwe ji ya xerab xwe jê dûr bikin, jê nefret bikin. Em çi bikin naxwe? Xwe li ya qenc bigirin. Xerabî pir heye û li her derê heye. Qencî, rindî kêm e û li her derê tune ye. Ji ber vê yekê gerek em lê bigerin û gerek em çê bikin. Gerek em lê bigerin li ku derê em xwe lê bigirin û gerek em çê bikin da mirov jî ji aliyê me de werin xwe lê bigirin. Hezkir ya qenc ya rindî li her derî tune ye, ji ber vê yekê gerek em lê bigerin û gerek em çê bikin da mirov xwe lê bigirin. Ya qenc li ku derê bê xwe lê bigirin. Ji ber ku tu mirovekî Xwedê di jiyana te de ye. Tu mirovekî li ser te tê gotin lawê Xwedê ye, qîza Xwedê ye. Li ser te tê gotin mirovekî ku Îsa Mesîh di jiyana te de ye. Te baweriya xwe bi wî aniye. Çawa yanî? Yanî te jiyaneke nû biriye, te fikrekî nû biriye. Fikrê te nû ye, jiyana te nû ye. Armancên di jiyana te de nû ne. Her tiştê di jiyana te de nû bûye. Ber vê yekê xwe ji xerabiyê dûr bike, nefretê jê bike. Ê qenc li ku derê ye, xwe li wir bigire. Û helbet wexta ku Ruhê Pîroz di jiyana te de hebe, ew ê rêberiya te bike. Ew ê rêberiya te bike. Ayeta daha dibêje, Di biraheziyê de, yanî fil mehebbe el exewiyye, di biraheziyê de. Bi dilovanî ji hevdu hez bikin. Fil mehabbe el exewîye bi dilovanî ji hev hez bikin. Di hurmetkirinê de ji xwe bêtir ji hevdu ji hevdu re bigirin. Yanî hurmetê bêtir ku tu ji xwe re digirê ji hev ji xwişk û birayê xwe re bigirin. Di biraheziyê de ji xwe bêtir dibê di biraheziyê de bi dilovanî ji hevdu hez bikin. Birayê te birayê te ê di baweriyê de dema tu jê hez bikê hezkirina te jê re bera hezkirinek zelal bê. Ev hezkirina zelal têkarî bê diriya wê re pir alîkariya wî bike. Têkarî bê diriya wê re hem şîretlî şîreta jî lê bike. Têkarî bê wî bilind bike. Têkarî bê wî ji tengasiyên wî derxe. Çima? Hezkirina te ji wî re hezkirinek zelal e. Û dema dibêje dibê di di hurmetkirinê de dema tu dixwazî hurmetê ji birayê xwe re bigirî di Di vê niqta hanê de Xweda dixwaze ji me re bêje xwe pêş birayê xwe nexe. Tiştek li ba me heye em ne tenê Kurd, ez bawer dikim em xelkê Sûriyê tev jî ev tiştê hene li ba me heye. Dema em dixwazin ku kesek bi me re be em dixwazin derbasî ciyekî bibin em wê kerem bikin. Na tu kerem bike. Yaxî na tu kerem bike. Derbas be, na tu derbas be. Em ê saetkê bimînin li ber devê derî ya tu derbas be na tu derbas be. Ev tiştê henê pir xweş e. Gerek ev tiştê henê li ba me hebe ne wext ne dema em li ber qapî bisekinin ne tenê li wê derê di her tiştî de di her tiştî de birayê xwe pêş xwe bixe. Wî dên pêşiya xwe birayê xwe dehf de ji bo çi? Ji bo ji bo rindiyê. Wî dehf de wî wî pêş xwe bixe. Îsa Mesîh dibêje tiştê tu dixwazê mirov bi te bikin tu wa bi wa tu wê bi wa bike tu wê bi wa re bike. Tu çawa dixwazê mirov li te binerin, tu çawa dixwazê mirov têkiliyê bi te re bikin, wê bi wan mirova re bike. Birayê te bihêle ew li pêşiya te be. Nexwe li pêşiya birayê xwe bixe. Pir cara ev tiştê henê di jiyana me de çêdibe. Dibe ku hayê me jê hebe, dibe ku hayê me jê tune bê lê gerek e timî hayê me jê hebe. Birayê min gerek madem ez jê hez dikim û madem bi hezkirina Xweda ez jê hez dikim, nexwe gerek ez wî pêş xwe bixim. Gerek ez wî pêş xwe bixim. Di di xwendinê de, di hezkirinê de, di alîkariyê de, di jiyanê de, di her tiştî de ez wî pêş xwe bixim. Birayê min e. Birayê min e. Gelekî hêja ye, gelekî ezîz e li ber dilê min. Gerek ez timî wî li pêş xwe bixim. Ev hezkirina hanê, hezkirinek gelekî hêja ye û ne hezkirinek zehmet e. Ew hezkirin yê pir zehmet bê dema tu dixwazî bi derfeta xwe bikî, bi îmkaniyatê xwe bikî. Lê ne zehmet e ji ber ku Rihê Pîroz di dilê me de ye û ew dixwaze alîkariya me bike. Û dema em ji hev hez bikin bi wê hezkirina hanê, ew hezkirina ku Xwedê ji me re ji me dixwaze, wexta em bi Rihê Pîroz vî karî bi hevdû re bikin, yê pir sehil be. Pir hêsan e. Çima? Ji ber em derfeta Rihê Pîroz dikin. Û Rihê Pîroz her tiştî dikarê bike. Ji ber vê yekê rê bide Rihê Pîroz. Sînora di jiyana xwe de li ber Rihê Pîroz tevî veke. Wê sînor li pêşiya wî veke. Bera sînor li pêşiya wî tune bin. Rê li pêşiya wî na veke da ku karîbê her tiştî qenc di jiyana te de bike, di riya di jiyana te de bike. Rê bidê de. Dema ev tiştê ku Xweda ji me dixwaze mumkin e bê kirin. Ji ber bi rihê wî tê kirin, bi rihê pîroz tê kirin. Lê ne mumkin e bê kirin dema em bi hêza xwe, bi derfetên xwe, bi îmkaniyatê xwe em bikin. Gelekî zehmet e. Gotina hezkirin bi rastî gelekî zehmet e. Berî çend roja em li ser vê gotinê pir sekinîn. Wexta ku Xwedê dibêje dibê ji hev û din hez bikin. Çawa ye Xwedan? Yanî wexta dibêje ji hev û din hez bikin. Gelekî zehmet e em îro ji mirovekî hez bikin. Gelekî zehmet e mêr ji jina xwe hez bike îro di va roja de. Jin ji mêrê xwe hez bike. Gelekî zehmet e. Zehmet e gelek. Îcar Mesîh dibêje dibê ji hev hez bike. Yanî ew mirovên derdora te, ne jina te, ne kulfetê te. Dibêje dibê ji mirovên derdora xwe hez bike. Ya Xwedan gelekî zehmet e. Ez ê çawa karîbim ji we hez bikim? Na hîn zêdetir ji wilo ji me re zehmettir kir, çawa em ji hev hez bikin ya Xweda? Dibê wek ku min ji we hez kir. Yanî xwe ji bo hev canfida bikin. Ya Xwedan te pir te pir zehmet kir ji bo me. Te pir zehmet kir ji bo me ne mumkin e em bikin, ne mumkin e. Gotina hezkirinê tenê em nikarin bikin. Îcar tu dixwazî em wek ku te ji me hez kir, em em bi vê hezkirinê ji hev hez bikin, gelekî zehmet e ya Xwedan. Ma Xwedan nizanê zehmet e. Belê bawer bikin zehmet e. Xweda dizanê. Xweda dizanê pir zehmet e. Lê Xwedan tu çawa vî tiştî ji me dixwazî? Xweda vî tiştî ji me dixwazî ji ber ku dizanê em ê bi rihê wî pîroz bikin. Bi rihê Xwedanî ê ê ku dikeve dilê me de dema em baweriyê pî tînin, bi wî rihê ku di dilê me de ye, em bi wê rihê hanê karin her tiştê ku Xweda ji me xwestiye em bikin. Îsa Mesîh dibêje heger hûn ji me hez dikin, bi rastî hûn ji me hez dikin, erê ya Xwedan em bi rastî ji te hez dikin. Ma tu çi dixwazî em bikin? Dibêje heger hûn ji min hez dikin, hûn ê emrê min bi cî bînin. Emrê min, wesiyetê min bi cî Ya Xwedan wesiyetê te gelekî zehmet in. Na na ma ne tê ne bi tê ne bi hêza xwe bike, tê ne bi derfetê xwe bike. Tê bi rihê pîroz bike. Jiyana ku Mesîh ji me dixwaze, jiyanek gelekî zehmet e û gelekî hêsan e. Hêsan e ji ber ku em ê bi rihê pîroz bikin. Û dema em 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 sînora ji rihê pîroz re vekin, yê ew jiyana ku Mesîh dixwaze em wê jiyanê bikin, ew jiyanê gelekî hêsan bê li ber me. Gelekî hêsan bê. Lê heger em. Bi navgîniya rihê Xwedanê pîroz bikin. Wê demê yê her tişt hêsan bê. Xweda dibêjî, Bisebirin, heya rihê min ê heya ku ez hêzekê bidim we, heya rihê pîroz hûn bistînin. Ma ya Xwedan ku min rihê pîroz standiye çi çêbibe? Dibê dema hûn rihê pîroz bistînin, hûn ê hêzekê bistînin. Rihê pîroz hêzê didê te, quwetê didê te. Quwetê ji bo çi? Ji bo tu şer bikê? Na helbet na. Ji bo tu şahid bî ji Rihê Pîroz re, ji gotina Xwedê re, tu mizgîniyê bidê bi hêza Rihê Pîroz. Tu wesiyetê Xweda bikê bi hêza Rihê Pîroz. Îmkaniyatê te hebin, tu karî bê daxwaziya Xwedan bi cî bînê. Temam dikê di ayeta 11 de dibê di xîretkêşiyê de, fil îctîhad, sist nebin. Sist nebin. Xweda dizanê pir cara jê em sist dibin dema em dixwazin tiştekî bikin. Dema em dixwazin rindiyê bikin ji bîr mekin ku Îblîs ti carî naxwazê tu tiştekî qenc bikî. Îblîs dixwazê tu timî xerabiyê bikî. Îblîs dixwazê tu timî şerê birayê xwe bikî. Tu timî li ser birayê xwe biaxivî. Tu li ser wî biaxivî. Te bi nerindî li ser wî biaxivî. Îblîs dixwaze her tiştî te bi nerindî bike û heta fikrê te. Îblîs dixwaze fikrek nerind be. Ji ber vê yekê Bûlis dibêje me dibe di di îştîhad de, di xîretkêşiyê de sist nebin. Sist nebin ji ber ku karê hûn dikin karekî gelekî pîroz e û dijminê we hişyar e. Dijminê we dizane hûn çi dikin. Dijminê we naxwaze hûn vî karê hanê bi serî bikin. Dijminê we dixwaze timî we bişkînê, timî rê li ber we bigirê, timî we bêişînê. Îblîs dixwaze timî rê li ber te bigirê da tu negihî armanca xwe. Xweda vê nameyê dide te îro. Di xîretkêşiyê de, di îctîhad de ti carî sist nebe. Temam dikê dibê di ruh de kelegerm bin. Kûnû harrîn fi ruh. Çawa yanî di ruh de kelegerm bin? Yanî her tiştê ku Tu bi navgîniya Rihê Pîroz dikê, her tiştê ku Xweda wesiyet li te kiriye û tu dixwazê bikê, bi hêz bike, bi hişyarbûn bike, bi kelegermî bike. Ji ber ku tu dizanê ku ev karê tê bikê ne bi derfetê Xwedê dikê, tu bi Rihê Pîroz dikê. Îcar tiştek nikarê te bisekinînê. Bûlus dibêjê, Ez her tiştî dikarim bikim. Çawa? Dibê bi Îsa Mesîh yê ku hêzê didê min. Her tiştî dikarê bikê. Bi çi? Ne bi derfetê xwe, ne bi quweta xwe. Bi Îsa Mesîh yê ku her tiştî yê ku hêzê didê wî, dihêlê ku her tiştî karî bê bi kelegermî bikê. Karê te dikê, hezkirina te ji birayê te re, hezkirina te ji yên derdora te re, têkiliya te li gor daxwaziya Xwedê bi yên derdora te de gerek e tu bi kelegermî bikê, tu bê sistbûn tu bikê. Îblîs helbet wek ku min got yê rê li ber te bigirê, lê ti carî xew neke. Ti carî bere ji fikrê bere ji bîra te neçê. Îblîs dixwazê te bisekinînê, te bişkînê, rê li ber te bigirê, naxwazê tu rindiyê bikê. Tu jê re hişyar be. Tu wî bihêle ku Îblîs di bin lingê te de bê, di bin pêlava te de bê. Îblîs ew şûna wî ye, di bin pêlava te de, ne li ti derê din. Îblîs ne şûna wî ne li kêlek te ye. Îblîs şûna wî ne got fikrê te de bê, ne di dilê te de bê. Îblîs şûna wî gerek di bin lingê te de bê, di bin pêlava te de bê. Ji ber vê yekê hişyar be jê re û her tiştê tê daxwaziyên Xwedê tê di jiyana xwe de bikê, gereke tu bi kelegermî bikê, bê sistbûn, ji ber ku Xweda ew alîkariya te dike. Temam dikê dibê ji Xwedan hez bikin. Helbet her karê ku em bikin gereke destpêka wê ji ber ku em ji Xweda hez dikin îcar ez ji birayê xwe hez dikim. Ez ji Xweda hez dikim îcar karê ez dikim bê sistbûn ez dikim, bi kelegermî ez dikim, ez bi rengekî pîroz û zelal dikim ji ber ku ez ji Xweda hez dikim. A 12 jî temam dike dibêje di hêviyê de şa bin. Di hêviyê de şa bin, di tengahiyê de sebir bikin. Di hêviyê de yanî di reca de kûnû ferîhîn fi reca û di tengahiyê de fi dîq sebir bikin. Helbet di vê dinyayê de em dizanin ku di vê dinyayê de gelek êşek hene. Ji mirovên nebawermend re û ji bo mirovên bawermend hîn êşek pirtir hene. Yanî bawer bike dema tu madem te baweriya xwe bi Îsa Mesîh aniya, bawer bike ku êşekê te pirtir in. Êşekê te îro pirtir in ji berê. Yek jî ji ber ku berê, berî ku tu baweriya xwe bi Îsa Mesîh bînî, Îblîs hayê wî ji te tune bû. Îblîs hayê wî ji te tune bû ji ber bi çi awayî jiyana te derbas bûbana, te daxwaziya Îblîs pêk danî. Bi çi awayî bana? Tu mirovekî dûrî Xweda yî. Xweda ne di jiyana te de ye. Tu yê Îblîs î, tu bi çi rengî bî? Tu rindiyê bikê tu nekê. Tu yê Îblîs î. Îcar Îblîs hay û ji te tune bû. Lê piştî wê te baweriya xwe bi Îsa Mesîh anî. Îcar Kitêba Pîroz dibêje dibê, dibê dijminê we Îblîs wek şêr, wek şêrekî, ne şêr lê wek şêrekî çi dikê? Digerê. Li wan kesê ku bawerî bi Xwedan anîne û dixwazê wa daqurtînê. Îblîs îca aniha li te digere. Îblîs karê wî maye te. Karê wî maye te. Karê wî maye rê li ber te bigirê. Te xemgîn bike. Şahiya te ji jiyana te birevînê. Diziya te bike. Bi fikrê te bilîzê. Derewa li te bike. Gotina Xwedan digihînê te, Îblîs dixwazê ji te re biguherînê. Wek ku hat ji Adem û wek ku hat ji Hewa re got, Ma rast Xweda ji we re gotiye? Ma ma bi rastî Xweda ji we re gotiye, Ji darê cinetê nexwin? Na, Xweda ne wilo gotiye. Xweda gotiye ji darê cinetê tevî bixwin, lê ev dara hanê jê nexwin. Xweda îcar hat cê re temam kir. Na, Xweda naxwaze hûn ji vê darê bixwin le'enno Xweda naxwaze hûn bibin wek wî. Hûn xêr û xerabiyê ji hev nas bikin. Îcar karê Îblîs ma çi? Ma werê derewal te bike. Gotina Xwedan a ku didê te, Xweda didê te, Îblîs dixwaze ji te re wê gotina hanê çi bikê jê? Ji te re biguherînê. Na, Xwedan ne vê dixwaze. Xwedan vê naxwaze di jiyana te de hebê çima? Ji ber ji te hez nake. Naxwazê tu wek wî bê. Ma destpêka ku Xweda xwest însan çêke ku em însan li gor sûret û teşbîha xwe çêbikin. Xwedan însan ne li gor kesekî din çêk, Xwedan li gor sûret û teşbîha xwe însan xuliqand. Ma çawa Xweda naxwaze însan wek wî bê? Xweda pir ji însan hez dike. Ji ber vê yekê Încîla Yuhenna başa sîya û ayeta 16 dibê Xweda evqas pir ji dinyayê hez kir. Çi kir? Xwe ji bo wa can fida kir. Xwe ji bo we can fida kir. Îcar çawa Xweda ji te hez nake? Xweda ji te hez dike û pir jî ji te hez dike. Îsa Mesîh got hezkirinek ji vê hezkirinê meztir îcar tune ye. Kî ji hezkirin? Ku mirov xwe ji bo hezkiriyên xwe can fida bike. Ev asta hezkirina Xwedan ji me re ye. Xwe ji bo te can fida kir. Nehêle Îblîs bi te bikenî. Nehêle Îblîs gotina Xwedan ji te birevînî. Soza Xwedan ji te re nehêle Îblîs ji te birevînî. Timî di nav destê xwe dibihêle. Bi wê hêvî, bi ew hêviya te a bi Xwedê, sozên Xwedan ji te re, hêviyê Xwedan e ji bo te. Tu carî di wa de sist nebe, bi wa şa bibe. Dema Îblîs werê te bixapînê û derewal te bikê, bila hêviya te bi Xwedê meztir bê. Îblîs yê ji te re bêjê, Ma ka Xwedayê te? Di tengahiyê de Îblîs yê wê ji te re bêjê, Ma ka Xwedayê te? Wa ji dev te berdaye. Ji dev te berdaye. Soza ku dabû te ez ji dev te bernadim. Ew soza hanê derew derket. Na, bihêle ku timî hêviya te bi Xweda mestir bê. Xweda soz da û ti carî soza xwe venagerê. Xweda soz da û ti carî soza xwe xera nake. Xweda soz da û ti carî derewa nake. Ti carî derewa nake û ji soza xwe venagerê. Xweda ti carî gotinik negot û ji dû vê vegeriya. Xweda gotinekê, gotina xwe dibêjê û ji gotina xwe venagerê. Xweda dibêjê, dibê gotina min wek berf û barana ku ji ezman de dikevê erdê ti carî venagerê. Ji ber vê yekê bera hêviya te bi gotina Xwedê, bi sozê Xwedê mestir bê ji her tiştekî din. Ti carî Xwedan ji dev te bernadê. Û ew soz da û li ser soza xwe ye. Ger dayîk ji dev zaroka xwe yê bi şîr berdê, heger çê bibê û dayîk ji dev wê zarokê berdê jî, Ez ji dev te bernadim. Xweda vê sozê didê te. Ti carî Xweda ji dev te bernade. Yê tengahî hebin. Tengasiyê te yê hebin di dinyayê de. Helbet yê hebin. Û ji ber ku tu mirovekî bawermend î hîn tengasiyê te yê zêdetir bin. Hîn yê zêdetir bin. Lê ti carî ji bîr meke Xweda bi te re ye. Xweda ji dev te bernade. Xweda destê wî, madem te destê xwe kiriye destê Xweda de, heger tu destê xwe bernedê ti carî Xwedan destê te bernade. Îsa Mesîh dibêje, Mîhên min di nav destê min de ne. Tu kes nikare wan ji nav destê min birevînê. Madem tu mîha Xwedê yî, madem tu di nav destê Xwedê de yî û tu xwe ji nav destê wî tu xwe ji nav destê wî dernaxînê, ti carî Xwedan te ji destê xwe bernadê û nahêlê ku kesek te ji destê wî birevînê. Ti carî. Ji ber vê yekê hêviya te bi Xwedan berameztir bê ji her tiştekî din. Çiqas tengahî di jiyana te de mezin bibin, Xweda jê mestir e. Çiqas jiyana te zehmet bê, Xweda bi te re ye. Û rêyên Xwedan hene û Xweda yê aştiyê têkê jiyana te de. Xweda soz daye, ez aştiyê didim we. Ez aştiya xwe didim we. Xweda soz didê dibê, ne wek ku dinya didê, ez ê bidim we. Ti carî. Tiştê ku Xweda didê me, ne wek yê ku dinyayê didê me. Ti carî. Tiştê ku ji Xweda, ji aliyê Xweda de dikevin jiyana me de, pîrozbahî ye, xweşî ye, aştî ye, azadî ye. Serkeftin e. Ev in tiştê ê ku Xweda dikê jiyana me de. Nehêle Îblîs te bixapînê. Nehêle Îblîs soza Xweda ji jiyana te birevînê. Nehêle Îblîs gotina Xweda ji te re biguherînê. Tu carî nehêle. Gotina Xweda nas bike û bere timî di jiyana te de bê û timî di fikrê te de bê. Gotina Xwedê ezber bike, hefz bike. Bere di dilê te de bê. Nehêle kesek ji te birevînê. Ti carî Îblîs heger tu rê nedê de, tu derfetê nedê Îblîs, ti carî Îblîs nikarê bihêlê ku nikarê gotina Xwedan ji te birevînê. Nikarê hêviyên Xweda ji jiyana te birevînê. Nikarê sozê Xweda ji te birevînê. Heger tu derfetê nediyê de. Ber vê yekê hişyar be. Di xêretkêşiyê de sist nebe. Timî hişyar be. Zanîbe ku ew tiştê Xweda ji te xwestine tu dikarî bikê. Le'no tê bi rihê pîroz bikê. Madem tê bi rihê pîroz bikê helbet tu dikarî. Bûlis, ti carî gotina Bûlis ji bîr meke. Ez her tiştî dikarim bikim. Her tiştê ku Xwedan ji min xwestiye ez dikarim bikim. Çima? Ji ber ku ez bi Îsa Mesîh yê ku hêzê didê min ez bi wî dikim. Ez bi rihê Xwedayî pîroz dikim, ne bi kesekî din, ne bi riya tiştekî din re, ne bi derfetên xwe, ne bi hêza xwe, lê bi Îsa Mesîh yê ku hêzê didê min ez bi wan sozê Xweda, daxwaziyên Xweda, wesiyetê Xweda ez di jiyana xwe de pêk tînim. Bila hezkirin bêdirûtî bê. Ji hev hez bikin. Ji ya xerab nefretê bike û xwe li ya qenc bigirin. Ti carî van gotina ji bîr mekin. Madem tu bi mirovekî bawermend î, bila ev gotinê hanê di fikrê te de bê timî, di dilê te de bin. Bila ev gotin bingeha jiyana te bê. Bila hezkirin bêdirûtî bê. Ji ya xerab nefretê bikin, xwe li ya qenc bigirin. Amîn. Halêlûya. Werin xwişk û birayê min em bi hev re ji piya bisekinin. Dua bikin, spasiya Xwedayê xwe bikin. Xwedayê me ê ku bi rastî hêja ye, musteheq e Xwedayê me. Em spasiya Xwedayê xwe bikin. Halêlûya. Gelek spas ya Xwedan. Spas ji bo Rihê Tê Pîroz ê ku derfetê didê me ji bo her karekî pîroz em bikin. Rihê Tê Pîroz ê ku bi navgîniya wî em dikarin hemû wesiyetên ku te ji me xwestine em karin pêk bînin. Rihê Tê Pîroz ê ku hêzê didê me em mizgîniyê bela kin. Em hezkirina te bi hev re bikin. Rihê Tê Pîroz ê ku derfetê didê me em her karekî qenc bikin ya Xudan. Em karê qenc bikin û rûmet ji te re bê dane hey Xwedayê me. Gelek gelek spas ku te îro. Fikrekî nû da me ya Xudan. Te zanîneke nû te da fikrê me, te da dilê me. Gelek spas ya Xudan ku te em pîroz kirin îro bi nameya xwe. Em dua dikin, em ew mirovê ku gotina te dibîsin û pê kar dikin. Em gotina te ya Xudan pê jiyan bikin bi navê Îsa Mesîh. Bingeha jiyanê bê ji bo me. Em ji bo zarokên xwe jî dua dikin û yek yek bi yek wan pîroz bike ya Xudan. Pêşeroja we pîroz bike bila di nav destê te de pîroz pîroz bibin, mezin bibin ya Xudan, perwerde bibin. Bi navê Îsa Mesîh ya Xudan em dua dikin ku parastî bin zarokên me û em jî ya Xudan. Em ji her xerabiyekê parastî bin. Em dua dikin bi rastî em wêneye te bin. Bi rastî em sefîrê te bin. Bi rastî ya Xudan em bêhna te bin li ser rûyê erdê. Tu alîkar be bi me re û em bawer dikin timî tu alîkarî bi me re. Timî ya Xudan tu bi me re yî. Timî ya Xudan tu dixwazî tu bi me re alîkar bî. Tu pêşiya me bimeşê ya Xudan. Tu rê li pêşiya me ronî bikê. Em bawer dikin. Ji ber vê yekê ya Xudan em jî ji aliyê xwe de ji te re dibêjin kerem bike ya Xudan. Em sînor di jiyana xwe de tevî li ber te vedikin û em ji te re dibêjin tu Xwedayê jiyana me be. Tu serwerê jiyana me be. Berê ya Xudan jiyana me tev ji bo te bê û bi te bê. Û bi navgîniya te bihê Xwedayê me. Bi navê Îsa Mesîh. Gelek spasê Xwedan ku timî tu dengê me dibîsê û tu pêk tînê. Bila rûmet û hurmet ji te re bihê Xwedan Îsa Mesîh. Ji aniha heya dawiya dinyayê. Gelê Xwedan tev dibêjin Amîn.